Ez bavê şehîd Seed im. Serê min ji ber bilind e. Dayê riya şeref û namûsê û divê em ser vê riyê venegerin û ez bejna xwe li ber wî tewînim û çi kar bê ser milê me em ê bikin. Çi ji me bê xwestin em ê bikin heval. Û teyara tirka li me xistiye heval ma em çawa bikin? Dijmin e. Dijmin çi jê bê wê li me bike. Û 4 şehîdê me xistî 4 şehîd ji topis ketin. Û ez bejna xwe li ber we tewînim. Zane eyn wek sînema Amûdê li me kir. Em ê em ê bi dû şopa şehîdê xwe din. Heta nuqtek xwîn di laşê me de hebe em ji dû wan venagerin. Û çi bê ser milê me em ê bikin. Û banga me ji bo çi kesê heye gerek ev ne ji bo xorta ez ban xorta gişa dikim. Ev di riya şeref û namûsê re ye. Gerek çi xortê hebe ra bi ser xwe çi kar bê ser milê wî bike. Û wa heval ez di nav kar de me îro ro. Ez bavê şehîdekî me di nav kar de me. Û çi ji min bê ez ê bikim heval. Ê me di raya min de bi devê Amerîka û Rûsyayê. Û belkî îhtîmal heye îstixbaratê wan jî nav me de hebin ana. Xaster ew dewriyeyê Rûsyayê got gerin belkî mîtê Tirkan nav wan de hebin îro ro. Bi wan re digerin û nuqta dibînin. Û destpêkê tekmîlê didin teyarê. Heval gerek ev me 4 şehîdanîne gerek em do şopa xwîna wan din û em venegerin. Heta derhemek Xwîn di laşê me de hebe gerek em venegerin. Ev riya şeref û namûsê ye heval. Dijminê me Kurda gelek in. Dijminê me ne yek e, bi seda ye. Û dewlet bi Xwedê di rêya me de ti kes ser me naxeyîde. Got ser me xeyîdî bana wê ana ev teyarê bi firfirokê bi ezmana dikevin wê sekinan dibana. Dewil Exder Rûsya dayê Tirka û sibê heta êvarî li mewqeyekê hevala dixe. Çi cih heye wê lêxe. Çi jê bê wê bike. Û qey îrada îrada me em kurmanc in. Bera em ne kurmanc bana bes em kurmanc in em çawa bikin. Roja em xuliqîn em kurmanc in. Û Erdogan dibê kurmancek li çadirek kurmanca li Îsraîl hebe ez ê lêxe ez ê ê kurmanc xim. Heval nuqte li cem lê tune yê. Medenî li ber keve wê li medeniya xwe. Eskerî li ber keve wê li eskeriya xwe. Dixwaze Sûrî îhtîlal bike. Ji xwe lawkê tiyê min e jina payî me. Ê bi Xwedê me dayî ser vê riyê rihê me û em ne poşman in û gava em qet'a ji kezeba xwe didin tu jî zanibê çiqas giran e û me sozek bi van şehîdar daye min du riya wan jî venagir. Yanî bê xwestin bê xwestin ez ê jî rajim sîlehê wan. Fêm kir çi ji me bê xwestin me bikin. Ji ber van pîsa van xayîna. Em gazinê ji dijmin nakin. Dijmin herî dijmin e. Bes ser wek navê malbata şehîd em em recayê ji hevalê xwe dikin givan van van emîla li pêş çavê dayikê şehîda wan dalqînin. Em em vê recê ji hevalê xwe dikin. Ez ê li dewarê wan dalqînim bera ce belkî hinek ibreta ji xwe re bigirin. Û em sersaxiyê ji wek gişar dixwazin û sersaxî serê Serok Apo jî sax be û ne şehîdê me tenê şehîdê şehîdê miletê Kurd rihê me. Û weleh giran rihê min gava em qet'ak ji kezeba xwe din yanî zehmet e. Zehmet e zarokê me salîm dêr çol û polan e xew çavê me nabe rihê min. Ê weleh yanî tevûlo jî em bersifa me ev e gem kêfa dijmin li xwe neynin. Em jî em jî em ê jî ji ser nigê xwe bin heya nuqtek xwîn ji laşê me de be. Û çi ji me bê xwestin em hazir in. Û agir jî bi xaniyê me keve em venagerin. Û em ji erda xwe nahecirin. Welleh banka min ji dayika re heye em giş destê xwe di hev kin. Û gotinê me yek be û nerîna me yek be û em ji bo em em pişta vî van van pîsa bişkînin pişta wan bişkê. Em wan em wan vala vala derxin. Vala vala dernekeve yanî miradê wan me dibe. Em tenazilê nakin û em çokê xwe danaynin erdê. Na welleh. Yanî em birîn in ha ana em birîndar in. Birîn gava xwîn dibe tu xwê dikê birîna me dişewite. Agir di nava me de ye. Xewê şevan me bi hesret in. Banga min ji dayika re heye gi ji şopa şehîdê xwe venegerin, şopa şervanê xwe venegerin, em ji dû doza xwe venegerin. Û heya em sax bin em ê bi dû şopa van van xorta din, van çavreşa din, van şehîda din. Ca Baran. Şehîd ca Şehîd Ehmed û ca Şehîd Baran û lawkêm şehîd ket. Û em xwîna em rajin silehê wî. Û şehîd namirin. Nuqtê xwe bûn û cêwa xweş bû û wela ji kêfa hevdû re çûn. Xort giştik bi hevdû re ji kêf hev re çûn. Yek çû ê dijî gozê herin. Ê dijî çû wela êmê kêf û reza xwe çûn. Me zor li wan nekir û em ê herin. Ji xwe re cem hevala û em ê eskeriya xwe jî xelas kin. Em giş bi hev re ne. Em giş cîran û hogir in û zarê me hevalê hev bû û xwîna gişa jî em dur miletê xwe de bû. Ji her dalayê xwe ez ne poşman im û em ji vê riyê venagirim. Ev xorta ev êşa me gişa yek. Em ne poşman in. Em tije diya wan bernadin. Xwazin zarokên me tim ser bilind bin û hêja bûn û em ca şehîda gişê me yek bin heta sax bin bê şehîd namirin û şehîd namirin. Layê xwe me navî Rizgar bû û ê herekî Baran bû. Piştî ku di şerê min bi şehîd ket yanî em gelkî serêşan yanî bi xwedê ew jî wek layê min bû. Yanî firqeya wî û layê min tune bû. Dûr û zarê min tevlê bûnê. Ev Ehmed tevlê bûye heval Baran. Navê layê me dika xwe hilanî û ji nav wan kevim û got layê min tu bi kêfa xwe yî û bi xwedê yanî Seed ji gundê min ew jî ew jî wek lawkê min bû Mahir jî û Welîd jî yanî her sî jî wek lawkê her çar yanî yanî wek lawkê min bû giş yanî em ser wan gisa diesifin û bi xwedê yanî heyfa wan xorta bes berê gotin dibê doza welata nabe bê xorta dibêje em ser kin heta gitî bigê Mexseda xwe xweşikayî em nikarin. Ev dibêje em wilo bikin yanî dijminê me xedar e û dûr û navî dijmin e. Yanî dijminî bêmletî. Çi me bike ê we bike. Em jî çi tê bikin em ê bikin. Ê ew bi top û teyeran me dixe. Em nikarin bi teyerê wîna. Bera bera berî xwe biceribîne û kes pişta me nagire. Yanî heta em pişta hev nagirin. Sê ribê me yanî ji bo dolara bûne xayîn. Ketine nav miletê, milet dikujin, xortê me dikujin, ên din dikujin ji bo dolara. Ev ê gul û muxbiriyê dikin ca gerek bigirin bidin van malbatê şehîda. Bêxe yo ji we ev vana ca hûn teslîm bikin û şexê jî em ê heqê xwe ji wan bistînin. Û em elhemdulillah serê me ji ber wan bilind e û em ne poşman in yanî yanî way şalayê min di hene. Ez misteed im nafxim. Yanî ez islehê baran Amûdê li erdê nahêlim ti carî jî. Û serê me ji ber bilind e û elhemd ji Xwedê re. Yanî tişkî pîs nekirî fexm ji min re. Rastî tadel min kir bes serê min jî muqabil bilind kir. Û layê birê min jî wa di nav de ye ew jî û bi xwedê em di ji riya xwe naqerin. Te fêm kir hinek hene dibê tewlo kir deza şilo kir xelas em ketinê vê rê de em jê venagerin. Yanî em jî wek malbatê şehîda kişa. Ew jî zarokê wan hene, pîrekê wan ciwan in, pîrê dê wan hene, feqîr e, hinek jê sê danîne, hinek çar danîne. Wek mala gulo têt qeliyan ne. Em jî ji wan ne çêtir in. Em jî wek wan in. Û bi Xwedê heta ji me bê em ê dîfaa wetenê xwe bikin. Dijminê me pîs e, dijminê me gelkê xedar yanî. Dibêje em muqamê hev bikin ge ez milet pişta hev negir û ê din pişta min negir, ê din pişta min negir em nikaran ji tişkî. Bes gava ge em em di do bin mikaran şewalkî bes yek bi nikara şewalkî. Dibêje em musaedê bi hev bikin û em pişta hev bigirin. Te fêm kir û bi Xwedê em ser vê riyê venagerin. Ti carî jî bi Xwedê wa layê min îro digot her min got layê min bisekin heta ev nuqta mesafî bibe her ez wî venagerînim yanî. Yanî xelas lawkî min şehîd ket ez ê bitirsim ji nava pûça derkevim ez dernakevim. Û ji roja roj ev bi di 84 a de ez bi ware bûm. Fêm kir û em ser em ser doza xwe ti carî danakevin. Yanî vanek çûne Ewropa dişînin dibê heyfa wî lawkî te dayî ya pûça û ê din dibê heyfa wî Ne heyfa welatê me. Divêm heyfa welatê me ne heyfa xort a. Xort ji barî ne. Yanî dibêje em muqamê bikin bi miletê xwe re em rabin. Bes miletê me ji hinek hene tişta xwe ew dê gul û ew dê ne. Mirov a kesî neke. Tê bi a xwe bike. Tê bi a cîrana û gundiya û melûlo bike tu nagê doza xwe. Dibêje tu bi a xwe bike û tu soza xwe qane bî yanî. Yanî bi dilkî paqij te herêyî. Tivêm kir û bi Xwedê yanî ez bê çi elhemdullah ez ne poşman im. Ne ser pîstîkê, ne ser dizîkê, ne ser tişkî. Serê min ji ber bilind e ji vir heta ba Xwedê jî. Û bi Xwedê yanî heta em sax bin jî şehîdê giş her çar jî wek layê min in. Ne ew jî û ne ew jî. Yanî her çar jî wek lakuyê min bûn. Her çar jî qedera wan wilo hatibû û dijminê me qedar. Çi çi tê bê bike. Çi tê bê wê bike. Te fêm kir bes heyf kurmancê me muxbiriya me dikin û me didim dolara. Ma ev xort ê mirov bi dolara. Ev xortana heyjan welata. Yanî heyfa va xorta ji bo yanî hezar dolarî 500 dolarî zira min di ê nihidina ev bênamûstî ye feq û bi xwedê em ti carî ji ne poşman in û bi xwedê zarê xwe min jî giş nav de ne. Xwedê yanî. Yanî em heta em sax bin jî em ê deriyê de bin. Serê me ji ber wan bilind ê û em ti carî jî ne poşman in. Min e. Xelas qedera te li ku bê te di qutiyê de bijî tê here. Ne fêm kir yanî ne bê wela min neşanda wela min tev hevalan nekira. Na. Qedera te li ku bê tê here. Te fêm kir. Bavê Welîd destê Welîd şikestibû. Wê nîrwê yanî nîro layê xwe li mîtor kiriyê û birî wir daniyê. Maniya wê qedera wî hatibû. Min e. Pênc û nîvê êvanê layê xwe nî din her du di foşkî de ne. Min got Heysem tê here ber Ehmed bê. Wê ya bo ziyare min got. Saet bû şeş min dî Heysem li vegeya. Çima Ehmed nehat? Got ya bo Xwedê Ehmed bera min da ji foç. Got ji destê min girt û ji noqteyê derxistim got la got birêm ter malê. Dist be îcaza te xelas bibe wer ez ê bî malê. Maniya wê ferd yanî çîka wî hatibû, qedera wî hatibû. Gava ku qedera wî nehateba wê bihata ew. Wê ê din biçûwa. Bes miadê wî neqediyabû û bi Xwedê yanî em çin em tişkî xwe nepoşman in. Me tişkî xelet nekiriye. Beraqê yanî way dibê teyara wisa bê teyara wê bê topis bisewirîn em malbatê şehîda bisewirîn bira bisewirîn. Çi sewirîn em ji xelkî. Yanî xelk gelek talan bûn. Ne ser van şehîdê me, şehîdê me jî wek şehîdê xelkê kişane. Û em ne poşman in. Wa gerîla serê ciyê şer dike ne mal, ne zarok, ne tiştek. Ma ew ne rih in. Ew ji zarê bavê xwe û ca xwe ne, kezebê ca wan jî şewitê. Em jî wek wan in. Te fêm kir? Yanî îro topek li topes xist em ê giş birevin. Na, em narevin. Em ji ber topkê birevin maliya wê ma Kurdistan em giş çûn. Vê tu pişta min bigirî, ez pişta te bigirî, ê din pişta min bigirî, ê din pişta min bigirî, em bi hev re rabin. Destek yanî destek li şebka xwe vala ke. Yanî gava em giş bi hev re şebka xin, em karin meselen yanî dawetkê çêkin, dawetek xweşik. Bes yekî tenê çi bike? Te kir. Yanî bera me kî tiştexil bera piştexil. Gava ku mirov ser doza xwe bê û bi şeref û namûs bi bera xwe kî tiştexil bera piştexil. Te kir. Bera bê wela vîna te layê xwe ji bo pera tevlê kir, ê dibê wilo kirî, ê dibê wilo kirî beraq. Fêm kir. Em ne poşman elhemdullah. Wek çar berana ne beraq. Ew jî fîdayê wan welat. Fîdayê Serok Abdullah Ocalan. Abdullah Ocalan ev çend salî hevalî we girtîgî. Ka bêj. Di ber çi de yî? Ma ne di ber min de yî. Di ber min de, di berê din, di berê din de yî. Çi heqê me li wî heye? Ma ne ji bo vê dozê ketî wê xindeqê. Çima te layê xwe jand? Te derxist Ewropaya? Wan we zerê xwe derxist Ewropa di behrê difetisî. Ma mirina van wala mirina wan? Ku çi goştê wan dixwin? Wa wî goştê wan dixwin. Ê me elhemdulillah ev qametê xwe giş wan re bû. Yanî serê me ji halo bilind bû wek wek miro horîk bê. Layê filan kes behrê difetisî. Ewana ne tiştek in. Qenaeta wan tenê ye. Dibe ku mehek mayî. 20 romane wê herin. Yekî biştexile bi çima nat nîzamê, ê bi çima nat Rûsya, ê bi çima nat Amerîka. Ma min da nîzamê ev ev şehîdê me ku dengiş. Yani hema wilo bi xweşkayî ne bi xweşkayî ye. Wela bi xweşkayî ava nabe. Dibêjî tu xwînê dênî. Tu xwînê daneyî tu nagê dozê. Te xwîn danî tê bigê dozê. Û bi Xwedê ev spas dikim û elhemdulillah şikir û sirê min ji ber fexma wî bilind e û heta em sax bin jî bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Navê min Rakan e, ez bavê Mahir im, Şehîd Mahir im. Layê min ji qîm û reza xwe çû xidmetê bike, eskeriya xwe bike û parastina xwe bike û em lê ne poşman li vî tiştî û ew ji qîm û reza xwe çû. Keskê ew icbar nekiribû. Ew ew vî tiştê qane bû giya qenaetekê û her xidmeta xwe bike, paristina xwe bike. Wana ê ew êrîşî me dikin ê me ser axa xwe ne û me tiştek nekiriye û ew çîka me dikin bes divê em jî em ê dîfaa xwe bikin, paristina xwe bikin yanî oha ma em ê çi bikin jî. Tiştê ji me bê em ê jî bikin û em ê em nahêlin xwîna wî li erdê keve û xeyrî wî hene û ê din hene û ev cîl di rû cîlekî din wê bê û yekî din bê û yekî din bê em ê tim tim vî şerê xwe bikin û em em kêmaniyê naxîne. Em hêvî dikin û xayî milet bibî yek û ber ev xayîn ji nav xwe derxin û û hayê wan ji wa hebû xwedî xwedî va şehîda derkevin.